Dem xweş guhdar û temaşevanên hêja di basî roja îro de li gel we me. Piştî demek ji însiyatîva hevkar a damezrandina Platforma Parastina Zimanê Kurdî îro li Diyarbekirê komxebata Kar bo Ziman li dar ket. Rewşenbîr, zimanzan, pispor, sazî û partî di vê komxebatê de gihiştin hevûdu ku bikaribin rewşa metirsîdar a zimanê Kurdî bigirin dest û xebatên hevbeş ê ku dikarin vê tarîbûnê ber bi ronahiyê ve bibin, rêk bixin. Zimanê Kurdî li Bakur di metirsiyê de ye û hewla saziyên Kurdî, partiyên Kurdistanê dê proseyek çawa bigire ber? Em dê li gel berpirsê karên siyasî yê Hereketa Azadî û endamê Platforma Zimanê Kurdî Sidqî Zîlan ji stûdyoya me ya Diyarbekirê bigirin dest û binirxînin. Silav kek Sidqi min dixwest ez ji wir dest pê bikim. Bi awayekî giştî ev komxebata we ku îro li Diyarbekirê li dar ket, ji ber ku em ê li ser hûrgiliyê wên ji xwe biaxefin, bes bi awayekî giştî di vê komxebatê de çi babet we girtin dest? Belê. Hûn dizanin Kurdistana Bakur ew piranî Kurdeke metropolê Tirkiye dijin, zarûyê wan, gencê me, zarokê me ber bi asîmîlasyonê diçin. Ew belkî ne sucê gelê me ye, ew siyaseta dewleta Tirkiye ye ki belê hûn zanin xelet e. Ew siyaseta xelet em anîne qonaxekî em mabeyna hebûn û tunebûnê de ne. Ê em ji siyaset dikin, partiyê me yî siyasî, şexsiyetê me yî siyasî me bi mehan îstîşare kir, hewceye hemberê vî asîmîlasyonê ji bo ku zimanê kurdî wenda nebe, ew zimanê me em dibêjin hebûna me ye, Me qerar da kî gava yekem em komxebatekî bikin, vê komxebatê de em gaz, me gazî rewşenbîran, nivîskaran, ew ê ku porsipî vê vê mesele me baştir zanin, me îstîşareyekî berfireh kir, em gihiştin encamekî û roja duşem Em encamnameyê vê komxebatê raya giştî re par bikin înşallah. Birêz Zîlan nuha li gor agahdariyê me ku ji komxebatê heyî Hak-Par, Partiya Maf û Azadiyan beşdarî nekiriye di komxebatê de her wiha Hudapar jî di wê komxebatê de tune bûye. Nuha Hudapar, Hakpar ji xwe weke partiyekî Kurdistanî ye lê Hudapar jî partiyeke ku pirsa Kurd lê her wiha zimanê Kurdî jî girtiye bernameya xwe. Ji bo çi ev alî di vê komxebatê de beşdarî nekir? Mînakê we got her du partiyên me zî ew xêrcê wan zî eger hebe sazî, civak em qasî hev Kurd in. Hesasiyetê wan ji bo zimanê Kurdî belkî me zêdetir in zî. Ew beş nebaş beşdarbûna wan zî em gerek wisa qebûl bikin. Ew cara yekem qusura me ye. Feqet mixabin heyeta me me têkilî Heqparê re danî qismet nebû nehatin. Înşallah civînekî din yanî wexta ku rê de em dimeşin em bigihîjin hev. Ji bo Huda Parî zî ew biraderê me programê wan de zî heye. Zimanê Kurdî dixwazin bibe zimanê fermî. Ew zarokê me bi zimanê xwe bi Kurdî perwerde bin ew zî programa wan de heye. Caran tên zimên zî mixabin Têkiliyê me yê ki daxwazê me yê ki şexsen ez serok Serokê Huda Parê nû Îshaq Salan birêz min ji wan re mesajek şeynd qismet nebû hevdîtina me hem heyetê wan nû bûbû hem dê îşê wan ê rojane dervey Diyarbekirê bû ew mijar qismet nebû ki em hev re îstîşare bikin projeyê xwe ji wan re pêşkêş bikin ew em hev re wan zî Em hev ra vê komxebatê bimeşin feqet sibê înşallah em bigihêjin ew. Ew derva bin zî ez bawer im kî me zêdetir xebata zimanê kurdî bikin. Çunkî zimanê kurdî ji zimanê gişa ey piranî ey me gişan e. Sadece ê yek sazî, yek partî, yek şexsiyetekî nine. Yanî em hev ra bin, hev ra nebin. Gelê me çawa ana em Bakur de xebat dikin, hûn Başûr de keyfxweş dibin, hûn zî bi bi televîzyon, bi medya, bi îmkanê medya hûn alîkariya me dikin, ew biraderê me zî bi şeklekî alîkariya me na, ey zimanê xwe bike, ey gelê Kurdistanê bikin, vê tengasî vê meseleyê de tune ye. Hûn texmîn dikin zî hinekî meseleyê siyasî zî sebeb ne em in, ne ev in, ne ev in. Kurd înşallah îro şûnda mutleqa hûn zanin milete me alî îdeolojî cuda ketine alî em zanin çar parçe Kurdistan heye ew meseley siyasî heye feqet siyaset çi ye? Siyaset kî van muşkilan Kekê yani Kekê Sıtkı her wiha min dixwest ez bizanibim niha gelek caran gava ku em di bernameya Basî Roj de jî hevpeyvinê li gel parlamenterên AK Partî jî dikin. Mesela parlamenterên AK Partiyê ku ji Bakurê Kurdistanî ne zêdeyê wan Bi kurdî daxefin, nêzîkahiyeke way î gelekî pozîtîf girêdayî zimanê kurdî ye. Wekî pirs dixwazim ji we bizanibim ger şaxên AK Partiyê ê li Bakurê Kurdistanê di xebatekî wisa de bixwazibin aktîvîteyekê nîşan bidin wê nêzîkahiya vê platformê girêdayî wan çawa be? Îro ew bijarek we got giş hat axaftinê. Yanî ew biraderê me yê ki beşdarê vê komxebat nebûne, yekem ew qusur qusura me ye yek, ey duyemîn em têkilî deynin. Ey siyemîn wexta ku beşdarê vê platformê nebin zî tiştek ku bikin heye. Rast e AK Partî Kurdistana Bakur da Yanî bi bi girseyî teşkîlatê wî hene, hinekî wekîlê ew ê ki temsîl dibe meclîsê de AK Partî de yanî me zêdetir belkî xizmeta wan zî zimanê Kurdî re hebe, doza Kurdistanê re zî hebe ev ya zî em ke. Feqet wexto ke em dikin ana AK Partî hikûmet e ew tiştê ku dewlet hemberê Kurdan dikin Meseleyê referandumê, meseleyê Kerkûkê, meseleyê Efrînê ana gef dikin ji bo Rojava ew hinekî jiyana me teng kiriye, te'da me dikin. Em AK Partî zanin, hikûmet nas dikin, Birêz Erdogan nas dikin. Yanî ew bi destê wan dibe. Ew munaqeşe heye feqet tu kesî ra ne Kurd, Tirk yek neyartiya me tune ye. Siyaset Ew ê ke em eleqe dikin em giş aşîtîxwaz in. Ev ya HDP zî wisa ye, Hereketa Azadî zî wisa ye, KDP zî wisa ye, PSK zî, USP zî, pak giş em wisa ne. Em aşîtîxwaz in yek, em legal siyaset dikin du, ê muşkilê me yê tengasiyê me yê xeyrî siyasetê zî hene. Mîna ziman, mîna çand, huner yanî mesele çi ye? Qanûnî esasî Tirkiye Kurdan nas nake, Kurdistan nas nake, mafê me yê îlahî, tabiî, xwezayî nas nake. Gor hiqûqa navnewtewî, gor hiqûqa îlahî adîl ninin, ew ew edaletsizî em em anîne hemberê hev. Wek dewleta Tirkiye adîl be çima em xusûmetê bikin? Xusûmet peyvekî hiqûqî ye ne neyartî nine. Peyvekî hiqûqî ye meriv li hev nake dibe xesmê hev. Diçin mehkeme du cehera doz vedikin. Xusûmet ev e peyvekî hiqûqî ye. Belê. Kek Sıtkı niha di komxebata xwe îro de We sê komîte damezrandine. Ew komîsyon, ew komîteyên ku we damezrandine yek ji wan ji bo karên navxweyî, xebata navxweyî, yek ji bo peywendiyên li gel dewleta Tirkiye, li gel Enqere, yek jî ji bo peywendiyên navneteweyî, xebatên di çerçoveya navneteweyî de hûn ê bikin. Ger yek û yek em bigirin dest, di destê yekem de di xebatê navxweyî de ev platform daxwaza çi dike, dê çi çalakiyan li dar bixe, ger tu ji me re hûrgiliyên wê bêjî. Şertê Bakur û Başûr ew parçeyê din cuda ye. Ana Başûr de perwerdeyê zarokan mekteban de çawa ye? Bi Kurdî ye. Erebî zî heye, em zanin zimanê din zî heye. Îngilîzî zî heye. Feqet Bakur de dewleta Tirkiye yek heqê piçûk daye ew zî dersê hilbijartî ye. Ew zî sinifa çaran dest pê dike heta heftan. Hînbûna zimanê Kurdî, zaravayê Kurmancî û Zazakî. Xeyr jî wî tu heq nedaye. Kurdolojî heye rast e, yek TRT Kurdî heye. Em dibêjin kî perwerde bi zimanê dayîk, zikmakî, ev ya mafekî navnetewî ye, hiqûqî ye, îlahî ye, edalet ev ya emir dike. Ew heq heta em dest bixin em gerek gelê xwe ra bêjin zimanê xwe wenda neke. Zariyê xwe ra bi kurdî biaxifin. Esnaf ra em dibêjin, medya ra em dibêjin kurdî pêş xin. Em rewşenbîr, siyasetmedar em bi kurdî biaxifin, binivîsin. Em zimanê xwe xwedî derkevin. Em ji xwe re hurmet bikin, kultura xwe, çanda xwe, tarîxa xwe, kî ew ê din jî me re hurmet bikin. Em xwedî dernekevin, tu tune bî, kes te re tune ye. Ew ew hesasiyet cem gelê me heye, em sipasdar in. Hinekî em zanin ber bi asîmîlasyon sadece Tirk jî şikayet dikin, dibê Îngilîzî Tirkî asîmîle dike, hûn zanin civakê de, înternet û ew navnetewî de yanî Tirkî nikare Îngilîzî re reqabet bike. Mixabin ey me hebûn û tunebûn e. Yanî Tirkî meseleyê wan tiştek cin e. Dewlet heye, sazî heye, butçe heye, alîkarî heye dîsa dibin asîmîlasyon ji bo wan tengasî ye. Baş e di birêz Zîlan niha di warê praktîkî de mesela wekî platform hûn ê ji Enqere çi bixwazin? Di destê we de projeyek, planek, babetên ku hûn dixwazin bênin mêza desthilata Enqereyê ji bo fermîkirina zimanê kurdî we pêk aniye. Konkret hûn ê çi bixwazin ji wan? Gelo we çerçoveyek daye vê yekê? Kekê ew mesele pir zelal e. Bi salan em dibêjin. Yek, qanûnî esasî vê mijarê de guhartinek gerek çêbe. Zimanê kurdî akredîte be. Bêje zimanê kurdî bi şeklekî akredîtasyon hebe. Ana xeyrê tirkî ew ê din qedexe kirine. Kurdî nav nekirine feqet erebî ana hene. Perwerde dibin hinek mekteban de Îmam Xetîb dibêjin. Îngilîzî hûn zanin beş hêde hene. Kurdî çend unîversîte hene ana Diyarbekir Kurdolojî heye, Çewligê heye, Muşî heye, Dersimê heye. Çar car ez zanim. Têr nake ev ya. Yanî em dewletê re ev ya dixwazin. Perwerde bi kurdî ji bo kurdan metropolê Tirkiyeyê zî dersê hilbijartî belkî Ew zî têr nake. Edebiyata kurdî gerek dersî wî hebe ev ya. Ew yek em diyanetê dixwaz diyanet Tirkiye de camî giş girêdayê wî ye. Xutbeyê wî mixabin giş Tirkî ye Kurdistana Bakur de zî. Ev ya zî gerek çareser be. Medya televizyon pir in televizyonê ki dewletê TRT em dibêjin. Xeber hene, îngilîzî hene, erebî hene, hene hene. Kurdî re yek televîzyon heye. Têr nake. Çend heb gere hebe. Yek îşte ji bo çanda me, edebiyata me, kultur kanalî em dibêjin. Ê yek zî ev ya ana heyî hene. En hindik du ders, en hindik du televîzyon, zimanê zimanê fermî nekin zî ziman akredîte be. Nas bikin. Naskirin çi ye? Yekî wexto dîlekçe da sazîkî, Feraza te dîlekçe da hikûmetê ya saziyekê. Nebêje ev ya nagrim, ez nas nakim. Ana hûn zanin hinekî peyv qedexe ne. Mesela Kurdistan wexta ku derbas dibe medya tengasî dibîne. Meclîsa Tirkiye de demekî serbest bû ana dîsa tutanaxê de dibêje Noqta noqta XX yanî tiştekî nanivîsî wate Kurdî da. Di warê navneteweyî de kek Sidqî. Di warê navneteweyî de nuha li. Ewropayê, li Amerîka, li Awistralya, li Japonya lobiyekî Kurd, diyasporeyekî Kurdî gelekî berfereh heye. Di hemû pêwendiyên xwe de ew diyaspora, lobiya Kurd, aliyên Kurdî di pêwendiyên xwe de gava ku li gel wan welatan, li gel sazûman û dezgehên navneteweyî civînan dikin, di platforman de beşdarî dikin, konferansan de beşdarî dikin. Daxwaza zimanê Kurdî herdem helwestekî gelekî pozîtîf wergirtiye. Gelo wekî Platforma Parastina Zimanê Kurdî di wî warî de hûn ê peywendiyê li gel diyaspora Kurdî li derve deynin yan hûn ên komîteyên xwe bi xwe damezrînin? Ew koordînasyon, ew peywendî wê çawa bibe? Gava yekem de em ji bo çar parçe ew seraserê Kurdistanê em lobî nakin, ji bo Bakur em dikin. Ji bo ki Bakur em dikin, ew berî ew peymanekî navnetewî mabeyna Tirkiye û saziyê din, dewletê din hatine îmzakirin. Hinekî em dibêjin xwedî wê peymanî bin. Ew soza ki daye Tirkiye gere cî bîne yek ev. Ey duyemîn hinekî peyman îmza kirine, hinekî tişt îtîrazê Tirkiye hene, îhtiyatî wê heye em dibên ew kirine, şerh kirine. Ev ya gerek ew îhtiyat rakin ji bo zarokan, ji bo zimanê dayikê hinekî tiştan. Ey siyemîn gor qanûyê esasiyê Tirkiye ew peymanê navnetewî ser qanûnê esasî Tirkiye ye. Ser qanûnê ew ê ki Tirkiye daye. Yanî Tirkiye nikare bêje peymanê navnetewî min girê nade. Ey miletî yekbûyî min girey nade. Ew ê peymanek ji bo hiqûqê însanan navnetewî hatine îmzakirin me girey nadin. Vê çerçeweyê de hinekî tiştek ku em hikûmeta Tirkiye ferz bikin heye. Belê. Heta Birêz Zîlan. Lozanê de hinekî heq dane Kurdan. Belê. Belê. Bilê birêz Zîlan niha di raya giştî de dîtinek heye. Dewletên dagirker her metod bi kar anîne ji bo têkbirina zimanê kurdî, çanda kurdî, hunera kurdî, edebiyata kurdî, urf û adetên kurdî, hebûna kurdî bi xwe. Lê ji aliyê xwe ve Siyaseta kurdî jî li Bakurê Kurdistanê bi taybetî zimanê tirkî wekî zimanê xwe yê fermî bi kar aniye. Gelo platform ê ku ev neh partiyên kurdî jî tê de cih digirin. Helwestekî wisa nîşan dide ku partiyên kurdî ê ku di platformênê de destê yekem de zimanê xwe bikine zimanê fermî bikine zimanê kurdî. Belê. Keke ez îzah bikim. Ew ê ki xwe hereketê Kurdistanî ew partiyên Kurdistanî nav dikin, ez zanim giş programê wan, tuzukê wan Kurdî ne. Em Hereketa Azadî me bi zaravayê Zazakî dest pê kiriye konsepta xwe piştî Kurmancî piştî Tirkî. Tiştek ku em dinivîsin, em bela dikin, Ew ê ew ê fermî giş bi kurdî ye. Partî din zî wisa ne. Feqet hinekî partî me hene dibê ev seraserê Tirkiye siyaset dikin. Em partî mafê Kurdan diparêzin feqet em partî Tirkiyewî nin. Ê wan zî cuda ye ew mijar cuda ye. Ev ya zî ez bêjim weş Weşangerî Tirkiye de medya, medya civakî, kovar, gazete ew ê din heta îmkan hebe Kurd hewl didin kî zimanê xwe pêş xin. Mixabin hinek tengasî hene. Televîzyon hinek televîzyon tê girtin, medya tê girtin. Mesela xeber sîtesî ey me hebû yek hikûmetê ew kir. Kek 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 Sidqî ne wekî giliyekî bê lê gelek caran em bi xwe gava ku hevpeyvinê li gel birêvebirên hin aliyên mesela ê HDP dikin bi me re ew bi xwe parlamenterên Kurdistanê li bi Tirkî qise dikin. Li Mesela daxuyaniyên çapemeniyê didin bi tirkî qise dikin. Beramberî wê parlamenterên AK Partî ê ku li Kurdistanê ne, bi taybetî ji Bakurê Kurdistanê ne, bi kurdî qise dikin. Ev paradokseke mezin e birêz Zîlan. Her wiha HDP di platforma parastina zimanê kurdî de cih digire. Yanî divê em realîst bin, li gora realîteyê tev bigerin û û helwestê destnîşan bikin. Gelo HDP? Weke aliyekî di platforma we de destnîşan kir ku em nabêjin ew aliyên wayî Tirka, parlamenterên wayî Tirk yan jî aliyên Tirkê ku di nav wan de ne, lê aliyên Kurdî di nav HDP de ku dengderê wan 95% in, wê sozê didin ku Kurdî bikine zimanê fermî di nav xwe de. Kekê sadece mijar HDP nine em giş. Yek mijar zî xebat zî ew bû kom xebat. Siyaset, siyaseta Kurd û Kurdistan bi zimanê Kurdî emel bikin. Ev ya zî hat qebûlkirin em hewl bidin. Yanî hûn teqdîr dikin yek însan wexta ku em nizanim yek roj em ziman hîm nabin. Ema em hewl bidin niyet hebe qerar hebe wexta ku îrade hebe înşallah hîdî hîdî em pêşkevin em çareser bikin vê meseleyê. Ew niyet heye ez ji bo HDP nabê ew birader karin bersîva xwe bidin. Hûn înşallah ji wan re zî mulaqat bikin, wan re bipirsin. Feqet ew niyet xuya ye îro mesela komxebata me destpêkê re seraser bi kurdî îcra bû. Yanî ne em ne hemberî Tirkî tiştekî nabêjin. Yanî hinekî menfî propaganda dikin dibin yanî dixwazin Tirkî tune bikin. Ew tiştekî beredayî ye, ew mexsûs wisa dibêjin. Dixwazin ew tiştekî baş proweqe bikin. Hinekî nejadperestê Tirkan hene, xeyrnexwaz hene. Em hemberî Tirkî na, hemberî Erebî na. Em xwe înşa bikin, bi zimanê xwe xwedî derkevin. Kurd Kurdî diaxife, Tirk Tirkî diaxife, caran hewce be têkilî em zimanê wan hîn dibin, ew ey me hîn bin, ew dewlemendî ye. Feqet cara yekem, gava yekem em gerek bi zimanê xwe emel bikin. Belê. Ev ya Kek tiştek hûn Kek dibên Sidq rast e. li gor agahdariyên me ji komxebatê we jî anî ziman ku hûn ê daxuyaniya encamnameyî roja duşemiyê ji raya giştî re eşkere bikin. Lê ez dixwazim wê yekê bizanibim, ev biryarên ku we di komxebata xwe de girtî ji îro ve dest pê dikin ku derbasî pratîkê bibin ji bo van aliyên ku di platformê de cih digirin. Kekê ez bêjim bê şek ez mînakek piçik bidim. Me komxebat xelas kir çend kes heyeta me çar pênc kes me em herin xwarinekî bixwin. Em çûn cîkî Diyarbekir ew ê personelê wan bi kurdî pêşwaziyê me kir got hûn xeyr hatin. Piştê muzîka xwe bi kurdî eyar kirin. Heta dawîzê têkiliya me diyaloga me bi kurdî bûn. Ew hesasiyet gelê me zane. Wexto ku em pêşengî bikin Em cidî bin, gelê me zî ev re dibê erê. Ew mînak ana saetekî berî derbas bû. Belê. Belê gelekî spas birêz Sıtkı Zîlan her wiha em hêvîdar in ev xebata we bi ser bikeve ji ber ku bi rastî rewşa zimanê kurdî di rewşekî metirsîdar de ye li Bakurê Kurdistanê ev komxebat bi hêviya serkeftina wê spas ji bo beşdariya te jî. Hurmet dikim. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Basî Roj heta bernameyek din a Basî Roj her şad.